Dem baş hêjan jin û hilbijartin li mangêşkê li hemberî hewa ye. Em behsa pêkvejiyana civakî û malbatî dikin. Helbet mirov hatine guhertin û teknolojiya modern gelek tesîr kiriye li ser fikr û ramanên mirovan û bi hevrajiyan jî li Kurdistanê ketiye jêr bandora cîhanê de. Em behsê yasa û rênma dikin ka çawa xizmeta bi hevrajiyanê û bihêzkirina wan peywendiyên civakî û malbatî bikin. Jinan dê çi rolek hebe û çi rolek hebûye ji berê de û heta niha ji bo bi hev nêzîkkirin û xurtkirina peywendiyên civakî û malbatî. Ji îro em ê dûvdaçûneke rojnamevanî li ser vê babetê bikin ku babetekê gelekê giring e û ji sedsalan berê de heta îro ke li Kurdistanê gelek hebûye. Ji ber wê jî dijminan xastiye ew bi hev re jiyan li Kurdistanê nemîne û destê xwe kire nav ya ji destê wan hatî kirine ji bo xirabkirina vê mebestê. Em bi hev re ne li Mangêşkê li ser bi hev re jiyanê diaxivin ku ev der jî nimûneyeke zêndî ya bi hev re jiyanê ye. Bi me re bin em ê li gel kandîda xwe biaxivin. کلارا عۆدیشۆ یەعقوب لە ساڵی 1980 لە دهۆک لە مانکیش لە دایک بووە. لە ساڵی 2015 کۆلێژی ئادابی بەشی مێژوو لە زانکۆی دهۆک تەواو کردووە. زمانی سریانی و کوردی و عەرەبی دەزانێت. وەک چالاکێکی بواری پێکەوەژیان کار دەکات. ئێستا مامۆستای مێژووە لە زانکۆی دهۆک. Li paş vî dergehî û van dîwara xanimeka Kiristiyan ya hey em diçîne mala wê, wê nas bikin û bizanin ew dê çawa behsê pêkvejiyanê biket û rola jina bo bihêzkirina pêkvejiyanê li cihekê wekî Mangêşkê û bi temamî li Kurdistanê dê çi bî em planê wê bizanîn eger ew bêt em dê wê nas bikin. Spêde baş Klara xan. Tu çawa nî? Baş î? Hêjan jin û hilbijartin hatiye ser sifreya xanim Klarayê û hevalayê em bi hev re rûniştîne. Em behsê hedefê wê bikin ka dixwaze bo çî biçîte parlemanî, bo çî xwe kandîd kiriye. Em behsê bi hev re jiyanê dikin yanî mebesta te bi hev re jiyanê Bi hev re jiyana kê ye? Navê min Klara ye, ez hatime kandîdkirin ser lîsta Encûmenê Gelê Kildanî Siryanî Aşûrî. Jimara lîstê 344 e û jimara min çar e. Min a xwe kandîd kirî bo hindê biçime perlemanî nûnera xelkê xwe bim û her wasa bo destveînana mafêt me. Em gelê Kildanî Siryanî Aşûrî ew geleke ku yê Kurdistanî ye و em ji mêjeyê li Kurdistanê de cîn, em hevpîşkên gel pêkhatên diyên Kurdistanê. Gelê Kildanî Siryanî Aşûrî neteweke ke em bihên sehkeynê ku êk ziman e û êk adat û teqalîdê wana êk e û erdê wan muşterek e lê ev navek û her sê nav li ser neteweyekê de em dê lîstê de dê muhalê kein ku êkbûneke navbera ra'y û boçûnê van ehzabê me yê gelê Kildanî Siryanî kein bo hindê ku xitaba me ya siyasî ya êk bîtîn da em şiyên mafê xwe cêbecê bikin. Her wisa me hindek yasayê heyn ew ê girêdayî ne me ve pêkhata me jî ew jî ew e ku tarîxa me, westiyana me, pêşkdariya me di avakirina şaristaniyeta Kurdistanê û tedhiyatê me bihêne danan destûrî de xaseten dîbacê de û her wisa hindek yasayên dî bihêne kirin ku adab û teqalîd û erf û adatê me ku bihêne xwendin menahicê dîrasî her wekî hemî pêkhatên diyê Kurdistanê. Belê. Hevala te jî ya li vê derê xanim. Em hez kein tu behsê Klara Xanê bike wekî hevaleka hîn çend sal heval in, cudahiya wê çi ye? Wekî çi ne ew nuqtê quwet li defoyê ku we kiriye hûn bi dirêjahiya temenekî heval bin? Destpêkiriye me me li dêrê dest pê kir ku em li dêrê bûn û me grûpekî hebû li dêrê û dibêjinê exewî. Em pêk ve bûn li wêrê. Me em mezin bûn piştî hingî me ferîqekî li mangêşkê me çêkir ferîqê tayîra ya efreta bû. Ser mistewa Duhokê em baş bûn ser mistewa eqlîmî jî me tepaneyê kirî. û Klara ez dibînim kiçikekî zîrek e, miseqef e jî û mucidê ye ser karê xwe. Ji ber hindê me hemî hewl da ku bite kandîdê me li wêrê derçite perlemanê, derçê dîfaê ji mafê me biket li wêrê. Çinku berê nûke hemî çûn. Îhtîmal ew nabêjim ji wan zîrektir bû, îhtîmal tekmîlê şûlê wan biket. Ka subahî em şên dewrê xwe bibînin li Kurdistanê û mafê xwe bi destê xwe bînin. Belê, paşî ku em hêdî hêdî têştê dixwin li ser sifreya xanim Klarayê û hevalayê Firyal, me biryar da ku em biçîne derve di nav mangêşkê de jiyan û kar û xebata wê bişopînin û hedefên wê bo dahatî gava biçîte perleman diyar bikeyn. Hîn jî gel me dabin. Hêjan li ser vê axê dijmin yek bûye. Di bi dirêjahiya dîrokê Heta ku dijmin hatiye li ser vê axê, Kildanî, Aşûrî, Mesîhî, Êzidî, Ermenan hemûyan ew dijmin bi dijminê xwe hesab kiriye û li pêşiya wî li sengeran rawestane û xwe nexwe kiriye qurbanî. Ev malbata nû ke em lê ne ji sala 1915 li jêr zulm û stema Osmaniyan reviyane hatine Kurdistanê ji wê parça welatî hatine vê parça welatî. Ji wê derê di nav xebat û şoreşê de bûne heta roja ku şehîd bûye Di salên şêsta de em behsê Hurmuz Çiko dikin ku şehîdê Şoreşa Eylûlê û anha biraza wî li vê derê û babê wê jî şehîdê Şoreşa Eylûlê bûye. Yanî em behsê pêkvejiyana netewa dikin ku ferqî û cudahî nîne. Bû olên cuda, bû neteweyekê din xwe kirine qurbanî bêyî ku li nasnameyê binêrin. Tenê li ser xatira axê. Xwe kirine qurbanî. Nimûneke ciwan em behs dikeyn û tu jî li vê derê yî. Dixwazim bizanim ew zêndîbûna di va hestan de heta nûke jî di nav malbata we de maye? Exnî min celdê qedîye dîyen îwa qedîye Kurdistanî ye. ئێمە کێشەی سەرەکیمان کێشەی ناوچە کوردستانیەکانە. ئێمە یەک ماڵ بووین لەگەڵ بارزانیەکان، قوربانیمان دا لە پێناو ئەم خاکە، خاکی کوردستان. جیاوازی نەبوو لە نێوان کورد و سریانەکان و یەزیدیەکان، هەموومان وەکو خوشک و برا بووین. مامم ئەم کێشەیەی وەکو کێشەی خۆی دەبینی، بە تایبەتی کێشەی خاک. دوای ئەوەی کۆچی دوایی کرد، باوکم هات و بەرگری کرد. ئێمە وەکو یەک ماڵبات خەباتمان دەکرد. چونکە کوردستان هی ئێمەشە، دەبێ بەرگری لێ بکەین. چونکە هەموو کەسێک بەم کێشەیە ئاشنایە. باوکم چوو بۆ ناوچەی زێباری و لەوێ شەهید بوو. بەڵام باوکم بەر لەوەی شەهید بێت پێی وتم، کچەکەم، بەردەوام بە لەسەر ئەم ڕێبازە. وتم بەسەرچاو باوکە، من تاوەکو ئێستا بەردەوامم، 30 ساڵە لە کوردستانم و لەگەڵیان کار دەکەم. ڕێزێکی زۆرمان لێ دەگرن، بەتایبەت لای سەرۆک بارزانی. بەلێ کلارا خان، ئەم بەحسێ پێکڤە ژیانێ دکەین û di nav malbateke nimûne de ne. Ku xwîna xwe daye şehîd bûne li ser axê, li ser wetenî, dijmin ji yek dijmin bûye û li pêşiya we sekinîne û xebat kirine. Hurmiz çi ku bi malbata wan bi tevahî ve rolekê baş hebûye di nêzîkirina ol û netewan de li ser axa Kurdistanê. Tu çi dibêjî li ser wê yekê? Çi yasa û rênma dê bikarin zêdetir xizmeta vî babetî bikin Kurdistanê? Heke em bihîne rastiyê dîrokiyê mêjûyê em dê bînîn ku gelê Kurdistanî ji Kildan û Siryan û Aşûriya û her wisa Kurdê bi Sirman û Êzîdî pêk vejiyayne. Tarîxa me ya muşterek bû, meserê me ya muşterek bû, erdê me yê hevpişke ew jî. Li ber hindê em wisa dibînîn ku em dê şirîk bin di welatî de. Me hindek yasayê heyn ew me divêtin li ser daşûlkeyn wek Encûmenê Kildanê Siryanî Aşûrî ew e jî ku Mafên ewên ku şehîd bûyîn bêhne dabînkirin. Me gelekî teyn şehîd bûyîne hêşta negihiştine mafê xwe. Her wisa me divêtin hikûmet harî me biketin ku em siclek tomareka xas bi şehîdê xwe dirist bikin ve. Her wisa nizbekê tifkarî yê bîrhatinê bona li erdekê bidanîn ku ev e yê yê gelê me yê Kildanî Siryanî Aşûrî bîtin. Belê em behsê ew tenê girêdayî hewe Kildanî Siryanî Aşûrî. Lê çi yasa û rênmayek dê bikarîtin xizmeta wê yekê biket ku ew peywendiya di navbera ol û netewan de bikevîte qalibekî berfirehtir, ciwantir, bihêztir. Yasayê me min behsî kir berî nûke min got ev xebata me eva me kirî qurbanî dan bê xemet axa Kurdistanê bê xemet Parastina Kurdistanê ji dagîrkeran her piştî şerê cîhanî êkê ta nûke me em hevpij bûyn di vê qurbanîdanê. Ji ber hindê em hez dikin ku ev mîjwe bihête nivîsîn, bihête xwendin li menahicê dîrasî de da zarok bizanin her hew biçîk bin heta ku mezin bin ku em jî hevpişkîn çi ferq û cudahî di navbera me de nebû. Me wekî min gote te me. Qurbaniyê dayîn hindek ji wana aware bûyne, xêzanê wana yê aware bûn wê çûne derveyê welatî. Heke bêne vêrê wana çi zeman nîne ku mafê hewlatîbûnê bidenê. Em hez kein hikûmet biket bo hindê mafê hewlatîbûna bidenê. Ew hez kein dê zivirin û dilvêrê Yani te biryara li ser wan meseleyan xebatê bikey ku mafê hewlatîbûnê ew Kiristiyan wergirin yên ku derveyê welat in bizivirine ve? Bo man tê danîne em dê kar kin bo hindê ku demê ew zivirine ve xaseten me yê hene ku li sala 1933 ew komkujiya çêbû li Sêmêlê ew bara pitirê çûne derveyê welatî ew bêbar in ku ji heq maf û hiqûqê xwe weke bizivirine ve bibine hewlatiyê welatî ew hez kin dê zivirin dê careka dê jiyana xwe berdewam kin li Kurdistanê. Belê Klara Xan Victoria û aîla wê, aîla Hurmuzçik û nimûneyeka bi hêza wê yekê ye ku jina rolekê gelekê giringê dîtî bo bi xurtkirin û xulqandina wê hesta neteweyî beramber welat û şerkirin li hemberî dijminekî bi hevbeşî. Yanî rolê jina ji îro şûnda divê çi be, jin çi bikin heta ku ew hesta neteweyî di nav hemiyan de bi xurt bibît bê sehkene ol û neteweyê û ciyawazî derkeva holê. Guman tê danîne jin ez hosat bexto me jinê ku ne nîva civakî ye lê girîngtirîn pêkhatê civakî ye ya serekî ye û civak tu bi çi ye dewleta heke te dî civakekê yê serdemî ye yê yê pêşketiye tu dê zanî ku jin ya ya gehetiye wê astê ku perwerdekirina zaroka her di xêzanê de rolekê mezin tê hebûye. Nûke wekî tu wekî dayikek divê tu çi bikey heta ku ew hesta neteweyî di her du kurên te de yanî ew şiûrê wetenî di nav wan de bi hêz bikevîtin bi welatê xwe bergîriyê bikin, amade bin hemberî dijmin. Tu weke dayikek divê rolê te çi bîtin û hemû dayik? Divêtin ez zarokê xwe perwerde bikim ku ez mebadi'ê pêkvejiyanê çînim serê wan de, tezra wan de, qebîlkirina êk û du. Meselen heke min cîranê bi Sirman hebin yê Kurd, têkeliya min gel wan de ya berdewam bîtin û zarok teqlîda yê mezin dikin. Li ber hindê dê ev dê hêdî hêdî ew mezin bim ku dê vê vê şiûrî Ser wê rêçkê dê çin. Dirist e li ser wê rêçkê dê çin. We ema heke bo çandina hizra netewayetî li hizrê û hizr û bîrên zarokî de her ji xêzanê dest pê diketin ew min gote te teqlîda deyk û baba diketin deyk û bab berdewam axiftin biketin bêjîtin em em pêk vecîn li vî welatî mesirê me êke dijminê ne êke erdê me êke divêt em her du pêk ve mil bi mil bi dest bi dest xebatê bikin bo hindê ku Kurdistan ya berdewam bîtin و her dijminekê hebîtin divêtin em her du pêk ve biçîn hemberî wî dijminî bisekinin. Belê. Hêjayan malbata Hurmuzçiku yek ji nimûnên gelekên ciwanên bi hevra jiyanê ye li Kurdistanê ku heta roja îro jî berdewam in. Bi heman awayî pêşmerge jî li deşta Neynewa dema ku DAIŞ hatin pêşiya dijminan sekinîn, xwîna xwe rûştin bo azadkirina keç û jinên wan, bo azadkirina malbatên Kiristiyanan heta ku Wan karî ji destê wehan şer kirin, bergirî kirin, xwîna xwe da, bûne qurbanî û şehîd bûn. An ku li ser vê axê ax yek e, hevbeşî ye, hemû tişt bi hev re digehin derencamekê ew jî hesta neteweyî ye, hizra neteweyî ye ku her du jî heta roja îro ku em hatîne bi dirêjahiya sedsalan zêdetir ev heste parve bûye di nav malbatên Kurd de û ev jî yek ji nimûneyên herî ciwan ên zêndî ne ku di nav Kiristiyanan de hevbeşî bêyî cudahiya ol û netewan heta roja îro ke jî hatine. Berdewam dikin. Hêjan em behsê bi hevra jiyanê dikin, pêkve jiyanê bi hevra jiyana xêzanî paşî jî civakî. Em behsê edyanên cuda dikin di nav Kurdistanê de ku ji kevin de rolekê bihêz hebûye û her wiha hemahengiyên hêz hebûne, xurt hebûne di navbera edyanan de li Kurdistanê. Lê hatina teknolojiyayê wê cîhana berfireh, guhertin li ser fikr û ramanên mirovan wisa kir ku ew ferax çêbibîtin, bûşayiyek çêbibîtin di wan têkeliya de. Ji ber wê em hez kin gel Kak Ehmed wekî berpirsê lewan dewrûberê Dihûkê biaxivîn. Rolê hewa ew e ku hîn li tevahiya Dihûkê digerin, dewrûberê Dihûkê digerin, hûn edyanên cuda dibînin. Rolê hewa çi bûye di nêzîkkirina wan de yan jî hûn vê nêzîkbûnê di çi astekî de dibînin serdemê teknolojiyayê de? Sistbûn ketiyê? Teqrîben sistbûneka baş a ketiye bi taybetî li wî demê ku rêkxirawa tundrew ya DAIŞ hatî ferq û cudeyeka mezin kir navbera misilmana û mesîhiya û êzdiya de. Xelkê xelkê mesîhî yan xelkê êzdî dibîtin wisa hesab kiriye ku ev rêkxirawe bi tenê bîr û boçûnê bi silmanetiyê ne belav dikin û ew hesab nekiriye ku ev rêkxirawe rêkxiraweka Tundrew e ya îrhabî ye. Ev e weko xelkê mesîhî. Di wan mawa de ev sistbûne tê de çêbû. Di wan mawa de piçekê dilmayî di navbera bisilmana û êzidiyan, bisilmana û mesîhiya de çêbûye. Lê piştîngê borîna çend salekan û kes dibînim weza hêdî hêdî baş çêdibîtin û ev sistiye ya kêm dibîtin û înşallah li dahatî namînî te. Belê. Bi reya te yasa û rênma divê heta çendê xizmeta wê bihêzbûn û pêkvejiyanê bikin. Heta zêdetir ew dûrketina civakî çênebît û destê derekî nekarît bandorê biket li ser wê bi hev re jiyanê. Belê. Ev e tiviya Hikûmeta Herêma Kurdistanê evî rolê bînîten. Demeka baş biketin bo rêkxirawêt NGO ku xol û workshopa di gencan da komit gencan yê di kur û kiçet mesîhî, êzdî, biserman pêkve kom ken û tewîye bikin ku pêkvejiyan tiştekî giring e, tewîye bikin ku çi ciyawazî nîne di navbera bisermanî de, êzdî de, mesîhî de em hemî li destpêkê dîmahîkê kurdîn û Kar dikin bo xizmeta evî miletî ku miletê me yê Kurdistanê ye. Belê. Baş e Klara Xan li tenişta te ya xwe kandîd kirî bo Perlemanê Kurdistanê. Bi re'ya te ew weke Kiristiyanek, Musilman amade ne dengê xwe bidene wê? Wekû Musilman teb'an çi mişkîle nîne. Gelek pêşmerge û serkirdeyê evî miletî Mesîhî bûn û Êzdî bûn û û hevalîn û dostatiya birayîniyê digel hebû. Me gotineka diya heye taybetî li Duhokê ev e geleka heye ku hindek new'êt êzdiya heye teyên dibêjinê kirî vedixînê. Ê ev e jî her vê vedigerîn te ve ku hind peywendiyê di wana dixurt in ta bigehî te wî radeyê ku Xîn û xîn bibî te yek. bibî te yek belê. Zor baş e. Kewate Klara Xan divîtin mutefail bît, geşbîn bît ku ne tenê Kiristiyan bi Kildanî û Siryanî û Aşûrî ve dengê xwe bidenê. Musulman jî hazir in dengê xwe bidenê. Ew mesele girêdayê xîn û axê ye. Edyan nikarin wê ji hev cuda bikin. Anku bi hev re jiyan. Hêjta li Kurdistanê di astekî de ye ku mirov bêje temam metirsî hêj bi ser de nehatiye, sererayî hatina DAIŞ'ê û teknolojiya wê û guhertina fikr û ramanên însanan lê hêjta jî berdewam dike maye. Yanî tu wekî Kristiyanek, Musulmanek li keleka te ye ew hîç Boşayekê nayê xite navbera însaniyetê li ser axekê ye. Tu çi dibêjî? Bêguman gelê Kildanê Siryanî Aşûrî ji kevin de dijît li ser vê erdê û gel Kurdistan gel gelê Kurd jî xaseten li menteqa me li Mangişkê em her sal bîstevaleka pêkvejiyanê jî li vêre em amade dikin û pêkvejiyanek çêdibîtin ku dihên ahengeka gelek mezin dibîtin û mesîhî û bisilmanê di vê deverê hemî kom bevin. Û bi reya min ew e ku ez dibînim xwe Kurdistaniyeke ez xwe dibînim her ya diyar e ji lehca min ya ya Kurdî ye ku ez çawa elimtî me ku ji ber hindê malbata min teşcî min dikir ez pal dam ku hin wisa ku cîranê me hemî Kurd in û dibêtin em pêk ve têkeliyê bikin û biçîne seredana bikin bi xweşî û nexweşiyê wana û adat û teqalîd me yê têkel bûn ber hindê ez xwe dibînim Kurdistanî me Dirist e ez gelê Kirdanî Siryanî Aşûrî me bes ez li Kurdistanê dijîm. Bora pitir Kurd in yani yekem bêne heqîqetê bora pitir Kurd in. Fe ez mecbûr im ku ez xwe di vî komelgehî de bihelînim. Ne ku ez xwe bihelînim yani ez xwe ji bîr kem wek netewe nexêr. Bes em îndîmacekê bikin bo hindê ku guncandin bikin bibîn û bibîne êk dest bo avakirina Kurdistaneka bihêz. Ez hez kem Krîstiyan jî dengê xwe bidene min, her wisa Êzîdî dengê xwe bidene min, Kurd jî dengê xwe bidene min, çimku ez ê çime perlemanî dê bime deng û rengê gelê Kurdistanê xirê û dilwêrê jî muşarek bim gel hevalê xwe bi danana yasa ew ê ku me pêdivî û ku dîfaê ji mafê me hemiya biketin. Belê hêjayan li vê derê jî em hez keyn zêdetir derbasî nava xelkî bi xwe bibîn, waqi'halî bibîn. Bixwazin rê û nerîna gencan bizanîn li ser bihevra jiyanê, çi bête kirin ji bo zêdetir xizmeta wê bihevra jiyanê û xurtbûn û bihêzbûna wan peywendiyên malbatî, paşa jî civakî, em bi we bînin ser ekranê. Jin yanî mal. Malek bê jin nabîtin. Lê di vê nîvberê de jin çawa dişêt pêkvejiyana hizrî di nav malbatê de paşî civakî de xurt biketin? Em ji wan xanima dipirsin ku her du jî çalakvanên jinan e li vê deverê. Newal Xan, destpêkê ji te pirsiyar bikim. Divê jin di malê de çi rolekî bigêrîtin, çi biketin heta ku hizra pêkvejiyanê destpêkê de ji nav mala wê paşî di nav civakî de xurt bibît, bihêz bibîtin. Re'ya te? Ez dê wê bêjim eva ez nav de jiyayim û min tecribe kirî ez li ser mezin bîm. Afiret diviya bîtin wî hestî li dev zarok yan dev xêzanê peyda ket ku kesekî wisa ava ket dîr bîtin ji kes ji ayîn û ol û netewe diviya bît mirovayetiyê li devî kesî peyda ket diviya bi dîfiyasa û Dabû nerîtê deverê biguncît ka devera min çawa diguncî diviya bîtin ez wisa bême perwerde. Klara Xan bi taybet li ser wê xala Necat Xanê behs jê kir. Te çi plan û bername hene? Te çi hîç planek daniye ku li ser wê xalê xebatê bikey di parlemanî de ku ew yasayên dihêne dariştin bandorê li pêkvejiyana ol û netewan neken di nav Kurdistanê de? Di parlemanî de endam parleman demê çi te parlemanî de gengeşe li ser yasa tête kirin û danana yasaya. Demê gengeşe li ser yasa tête kirin bit em li wêrê ew yasa bê hête danan ser pîverên pêkvejiyanê mirovayetî berê xwe bidenê yanî wî yasayê wî yasa heb ew yasayê bê hête danan dîv pîverên û miqyasê mirovayetî bê hête danan. Ne bo li dîv olekê bin yan diyanetekê bin. Belê hêjayan di çarçoveya van nîqaşan de derdikeve holê ku hem musilman hem jî kiristiyan ji bo yek wetenî dixebitin, ji bo axê dixebitin. Bergirî ji yek axê kirine herdukan ne berê xwe daye ol û netewe û mezheban hîç cudahî nebûye û ew nêzîkbûna wan yan ha jî hey heman çarçovê de cih digire. Lê ew dibêjin divê ku ew yasayên di perleman de têne danan divê ku bi awayekî bin ku bandorê li ser wê bihevrajiyanê neke yan jî cudabûneke olî dirûst neke di navbera wan neteweyên li ser vê axê dijîn ku ev ax hevpar e ya hemûyan e. Berdewam dikin. Klara Xan em nûkê nav bazarê Mangêşkê de em heskên gel xelkî biaxivîn. Ka bila bizanîn ew amade ne dengê xwe bidin. û hesken jinek bû mangêşkê çi biket. Em nêrîna zelaman bizan li vê derê çayxana mangêşkê ya hey. Ev çayxana yekê mesîhî ye lê li vê derê musulman û kristiyan bi hev re çayê vedixwin, nargîlê dikêşin, sohbet muhebetê dikin. Em jî dikevin ne sohbet muhebeta wan û bizanin çi dixwazin ji kandîdeke jin eger li perleman bî. Taybet mamên min li vê derê ne. Li kêleka min mamekê musulman heye, li wê kêlekê jî kristiyan hene, ew hemû jî musulman û kristiyan pêk ve li vê çayxanê dirînine xwarê. Em hez keyin wekî bernameyê jin û hilbijartin bizanîn eger Hatû hilbijartin hat yê li pêşiya me. Hîn amade ne biçin dengê xwe bidin yekem car? Bele. Amade ne dengê? Em amade ne. Li vê re jineka kandîd ya hey ew jî Klara Xan e. Hîn weke musulman hazir in dengê xwe bidenê? Musteedîn bo her kesekê hebin. Erê wala. Yanî hîn hazir in dengê xwe bidene jinekê ne giring e kîj ser kîj diyanetê ye. Bo ewa ferq nake. Ferq nîne. Bes birakê diyê musulman yê li kêleka mamê min. Em heskên bizanîn hîn amade ne biçin dengê xwe biden. Eger dengê xwe biden hîn amade ne dengê xwe bidene kesekê ku li vêre xwe kandîd kirî Kristiyan e. Ev bi xwe ferq nîne. Ev e gundekê pêkve jiyanê ye. Ferqa mesîhî û bisilman nîye. Pêkve em zarokên me çine medresê, pêkve çîne taziyê tê ku do, dawatê tê ku do, nexweşê tê ku do, keyfê tê ku do. Ev ferq nîne. Li Mangêşkê me nimûneyên ciwanên pêkve jiyanê dîtin hêja wekî jin û hilbijartin. Jixwe projeya kandîda hêja jî li perlemanî dê li ser bi hev re jiyana Kiristiyan û Musilmana bîtin. Kiristiyan, Kildanî, Aşûrî bi hev re ka dê çawa bikarin di welatekê wekî Kurdistanê li ser vê axê bi hev re bijîn bêyî ku kêmasî û kem û kurî hebin û ji hev dûrketin çêbibîtin. Klara Xan tu heskeyî çi bêjiye xelkê Mangêşkê? Tu çi sozê dideye wan bo pêkve jiyan ku xurt bibît wê menteqê? Ez spasiya xelkê Mangêşkê Xerekê dikem. Her berî niha jî ew amade ne ragihandina min ya hatiye kirin ku ew dê dengê xwe dene min. Ew wana bawerî bi şiyanê min ê hene. Ew zanin kî dê xizmeta wan kin. Yanî ew twaî ne ew zanin kî dê çî tu xizmeta wan ketin. Ez sozê deme wana eke biçime wêrê dê bime deng û rengê wana li perlemanî dê xizmeta hemî çînên civakî kem. û bê ku ez ferq û cudahî di navbera çi pêk hata bikem. Bila ez gelê Kildanî Siryanî û Aşûrî me bes her di mohîkê ez Kurdistanî me ez dê kar kem bo hindê ku Kurdistan pêş bêxim. Hêjan me li vê navçeyê nimûneyên bi hevrajiyanê yên zêndî dîtin. Bi rastî rolê jina di bi xurtkirin û bihêzkirina wan peywendiyên civakî, keltûrî, ferhengî di navbera ol û netewan de li vê navçeyê gelek xurt û bêmînak bûne li her welatekê din. Ji ber wê jî dujminan timî xastiye wê bi hevrebûnê, wê bi hevrajiyanê, wê pêkvebûna di navbera ol û neteweyan de li Kurdistanê timî xirab bikin û jina bibin. Lê nekarîne û heta roja îro jî berdewam bûne, ew nimûne her zêndî maye û serkeftî bûye. Nimûneyekê zêndî me bûye îna ser ekranê ku li Mangêşkê bû ku rola jina, fikrên wan ên serdemiyane gelek baş bûn û erênî bûne. Ji ber wê jî dixwazin ew peywendiyên xurt û bihêz di navbera ol û netewan de li Kurdistanê bi tevahî heta dawiyê bê navber bimeşin, bidomin. Êdî me plan û nexşereyên namzetekê bûye. Înan ser ekranê di jin û hilbijartin de biryariya hewe ye. Ka hûn ê kîjanê bi hilbijêrin bibe deng û rengê hewe di perlemanê Kurdistanê de. Jin û hilbijartin ev rûke jî li Duhokê, li Mangêşkê xatir dixwaze. Rojeke din li derekê din in. Me binêrin, me bişopînin.